Em çi dem û dewraneke ecêb, şaş û eletewş de hatine dinyayê Xwedêyo. Keç û kurên xelkê li ser bûyer û rûdawên nû, hezar şîrove, hezar analîzên ecêb ve dûvê hezar siyasetmedaran pêk vekirî didin. Li ser teoriyên nû hezar hêkan dikelînin, hezar beqan dixesifînin. Hezar ewr û asîmanan pêk ve girê didin, didirûn, diçirînin. Lê ên me, ên me jî li gorî qewl û rêçikên serok û siyaseta xwe hev û du xayîn û qehreman îlan dikin. Bîra hev dikolin, tirba hev dikolin, bekotiya hev dikin. Û bi şîroveyên ecêb ve dilê meriv li hev dixe. Ya Rebî pêlo me.